Dem baş hevalên hêja îro min ji wer gelek xeber anîne hundirê xeberekê de. Diyar rêk. Ji ji sahê piçikî winda bû. Çima winda bû? Tiştnî di rewşa wînî rojane de di jiyanî malbatî pêr derbas bûn. Saxî û silametî em jê re dixwazin. Lê wexta vegeriya wilo bi qewet vegeriya. Gelek stran ji gelek hunermendar hazir kirine. Berî wêna Diyar Rêk xortek ji bajarê Qamişlo. Diyar Rêk yek ji wan xortê Kurdayê êgê xwedî stodyoyê û îro karekî gelekî mezin û cuda derdixe. Berî demakê me dît strana Mamoste Şeyda û her wiha Gelek stranê din jî ana jî gurzik stran me hazir kirine. Navê wana em ê ji war bêjin. Navê wan kesa ê ki wê stran ji war hazir bibin. Di destpêkê de hunermendê mezin Emîn Nadir, silav û rêzê me jêr hene. Stranek nû li ba diyar ana jêr amade dibe. Hunermendê didiwa Ednan Seîd, bavê Dijwar, silav û rêz ji vir hetanê erda Dihokê jêr hene. Gulav jî stranek nih hazir dike ew jî li ba diyar û di rêzê di jî Şivan Berzencî heye, silav û rêzê me jêr hene hunermendê dengxweş. Her wiha Rêdûr Îbrahîm jî stranek bi navê Mektûb ew jî li ba diyar hazir dibe. Wek em dibînin gelek stran hazir dibin. Ev stranana jî em bi hêvî ne gidakevin û cê xwe di sûkê dibistînin. Nê ji diyar re di karê wî dixwazin û em hêviya berdewamiyê jêr dikin. Xebera me nî didwa hunermendê mezin Behcet Elî piştî demek dirêj klîpek nû daxistiye bi navê Ez û Tu li Duhokê ev klîp weyna wê kişandine. Em hêviya serkeftinê ji mamoste Behcet Elî re dixwazin û timî jî em em hêviya berdewamiyê û serkeftinê ji her hunermendê Kurd re dixwazin. Xebera me nî siya û xebera me nî dawî Diyar Aslan Yek ji wan dengê nazik û dengê gelekî xweş, dengê kurdî resen. Maşapek nih çêkiriyê, hazir kiriyê, mîksik û gurzik ji stranê kurdî. Ez hêvîdar im hûn li wî jî guhdar bikin û her wiha hûn wî bişopînin û çi kesê me navê wa di vîdeo digot hûn wa bişopînin em ê guman navê rûpelê wana gişa di description de deynin hetanî xelikek din hûn bimînin di kêf û xweşiyê de.